Niha jî yekser ez ê berê xwe bidim Rojavayê Kurdistanê li cem mêvanê xwe Mamoste Nafi Abdullah endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji Qamişlo bi awayekî zindî li gel min e. Mamoste Nafi dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de em dixwazin tu behsa hûrgulîyan tu ji me re bikî ka ev êrîş çawa hatin ser her du nivîsgehên ENKSê û PDKSê li her du bajarên Dêrikê û Dirbêsiyê. Dem baş, silav ji te re ji hemû temaşevanan re. Bi rastî şevê dî wek di raporta we de jî hat saet yekê bi şev çekdarê PYD bi ser wa ve aniha em dibêjin bi ser wa ve belkî gelek dibêjin dibê hûn ji ku zanin ku bi ser wa ve ne û yan ew in. Yê me me temenna dikir ku carekê ofîseke PYDê bê şewitandin yan ofîseke partiyên bi ser wa ve ew Ehzab el-Wehde el-Weteniyê heke ofîseke wa şewitîba me yê gotibana wela belkî kes nê nenasin yan kes nê veşartî ne yan kes nê dûrî wan e. Lê wexteyê Encûmena Niştîmanî Kurd tenê têne istihdafkirin. Yan yê Partî Dîmokratî Kurdistanî Sûriya tenê têne istihdafkirin. Fe ev ev istihdafa hanê helbet wê di stûyê wa de bê. Ji ber çi? Ji ber ewa hîmayet û û berevanî ewa li xwe girtiya. Ewa xwe kiriye desthilat ji wa tê xwestin heger ne ew in jî ew hîmayeta Ofîsê Encûmena Niştîmanî Kurdî bikin, Ofîsê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya bikin, her wiha hîmayeta berevaniyê di ber milk û samanê xelkê de bikin. Ewa xwe kiriye desthilat, ewa ev li xwe girtiya. Ji ber wilo em dibêjin ev karê ku bûne wek karê berê ku bûn nefsa wî şêweyî ne yanî. Mebest û armanc yê çi ye Mamoste Nafa? Mebest û armanc ji van kiryarên berdewam bêguman ev ne cara yekê ye ku nivîsgehên we hin wekû PDKS û ENKS têne şewitandin. Wekû te amaje pê kiriye bi tenê nivîsgehên we têne şewitandin. Mebest û armanc yê çi ye? Her carek ku şanda Amerîkî tê yan balyozê Amerîkî tê Encûmena Niştîmanî Kurdî dibînê û lîqaa çê dibin ji bo xatirê cardî hîwara Kurdî Kurdî dest pê bike û ew şanda Amerîkî Encûmena Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî û Kak Mezlûm bi hev re lîqaekê ji war çê dikin ev kiryarê hanê rû didin. Ya dî mesele her careke ku Tirk fişarekê li wa dikin yani nîzamê Tirkî ew û PKK şerek nav wa de derdikeve yan di nav hikûmeta Iraqî û û PKK de derdikeve partî istihdaf dibe, Encûmena Niştimanî Kurdî istihdaf dibe. Yani ev karê ha bi rastî karekî xirab e, yek tişta ji hev cidakê qediya Kurdî li Tirkiya cida ye ji qediya Kurdî li Sûriye, qediya Kurdî cida ye ji qediya Kurdî li Kurdistana Iraqê yan jî li Kurdistana Rojhilat. Em xisûsiya her parçekî bi eynil îtîbar bigirin. Yê va li cem vanê ev xisûsiyatê hatine ne destêwerdanê di her cihekî de dikin. Ji ber wilo em dibêjin ev kiryarê hanê Her careke ku Kurd nêzîkî hev dibin yan çanda Amerîkî tê wê Kurda nêzîkî diyalogê bike, ev rûdanê ha derdikevin ji bo xatirê ev hîwaratê ha, ev mufawadatê ha têk herin û Kurd nêzîkî hevdûn nebin. Belê. Baş e Qesedê yan jî fermandarê Hesedê Mezlûm Kobanê çima bêdeng e? Her carek ku nivîsgeh têne şewitandin bêdeng dimîne. Beriya demekê Got ku divê werin parastin, divê werin sizadan kesên ku têkder bi vê karî encam didin. Çima Mezlûm Kobanî wekû fermandarê Qesedê wekû garantorê PYNKê di van danûstandinên di navbera we û PYNKê de çima bêdeng e, çima baş bi erkê xwe re nabe? Ji xwe gaziya me yanî ew jî gazinê me ji vê ji kak Mezlûm in yanî. Heger xwe nekiriba garantor û Amerîkiya jî xwe nekiriba garantor, xwe nekiriba damin ji bo hîwaratê Kurdî Kurdî û ew mufawedatê hanî. Ew beyana ku 2019 de derxistin ku Encûmena Niştîmanî Kurdî û partiyê wêna serbest in. Karê xwe yê siyasî bikin, ofîsê xwe vekin, çalakiyê xwe, her karê ku pêwîst e pê rabin û kes ji me eşê xwe pê neêne û em nêzîk nabin û ne ne daî ye û ne derûrî ye hûn rêdana jî bistênin. Wek berê dawa terxîsê dikirin, got ew terxîs jî nema lazim in, kes kes wa jî nema dixwaze yanî. Belê. Fe îro roj em dibêjin em dê heger cîhetekî dî nebane ji dervî ji dervî biryara Berêz Mezlûm yanî terefekî dî heye nahêlê ew na ew nahêlê ev ev rêkeftin birê veherê ev hîwarat birê veherin û û ez dibêjim ew fişarê dikin ku ev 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 kiryarê hanê bêne rûdan. Yanî heger wek tê xuyanî kirin û hevalên me yê şanda Encûmena Niştîmanî Kurdî bi Kak Mezlûm re dirûnihin dibêje ew ew dibêje ez neva binpêkirina re me û em em dîsa ez garantor im û dîsa soz didê û Heta wesîqa demanat nav me û terefê dî de ji bo ev kiryar carekî dernekevin wa jî û Amerîkiya ji şeş xalê hanê tewqî kirin û em mane pabend em multezim man me got em vê wesîqê dernaxin ji îlam re heta ku hûn derxin û hûn tetbîq bikin ser zemînê. Ve mixabin heta îro roj ev kiryarê ha derdikevin û ew sozê hayî hatine dan ew soz bicî nebûn. Baş e. Mamoste Nafe, beriya çend rojan Cemal Şêxbaqî ku ew jî endamekî danûstankara PYNK'ê ye, di danûstandinên navbera ENKS û PYNK'ê de bi aşkere derket û ser ragihandina PYD'ê got û gef li endamên ENKS'ê, alîgirên ENKS'ê, malbatên hêzên pêşmergeyên roj yên ku li Rojavayê Kurdistanê mane. Îro jî yanî em dibînin ku Axaftina ku kiriye, gefên ku kirine li ser erdê, li ser erdê têne bicîkirin. Hûn vê yekê çawa dinirxînin gelo? Wellahî Cemal Şêx Baqî hizba wî ne ew hizba ku xelkê tehdîd dike. Ew partiya wî ne ew partiya ku gefa li xelkê bixwe. Yanî nas partiya Cemal Şêx Baqî miletê Kurd tev zanê ku çend endamê wî nane. Yanî wextekî Me tehalif tehalif Demokratên Kurdî çêkiribû berî vê şoreşê. Endamekî Cemalê Şêx Baqî nebû gotê xê tehalifê de. Yanî îro ev bo xwediyê hêza û bo xwediyê qewetê û pêşmerga tehdîd dike û encûmena Beriya wê jî fermandarên Qesedê jî tehdîd kiribûn mamoste Nafe. Ji bo ku em behsa kesayetiya wî nekin, em behsa daxuyaniya wî bikin. Beriya wê jî yanî car caran serkirdeyên PYD, fermandarên Qesedê her bi aşkere gef û tehdîd li ENKS'ê û endam û alîgirên wê xwaribûn. Ev mecmû ehzab di bin siha PYD'ê de ne. Yanî kêja ji wanê derkeve tesrîha bidê ne bi qeweta xwe tesrîhata dê û ne bi qeweta xwe beyanata derdixê. Qewet ya PYD'ê û xwe PYD'ê dibînin va va tesrîhatê ha didin û va gef û tehdîda didin. Tebîîya wê PYD'ê gef û tehdîda li encûmenê û layîngirê encûmenê bixwe. Ji ber ji ber encûmen îro roj sîwaneke ji gelê Kurd re îro roj di qada navdewletî de Encûmena Niştîmanî Kurdî di Heyata Tefawud de ya her wiha di Lijna Destûrî de ya. Baş e mamoste Nafe, rewş wê çawa be? Rewş wê çawa be? Yanî garantorê Amerîkî wê karibe kontrol bike vê rewşê. Yanî êdî nivîsgehên we neyên şewitandin, endamên we neyên girtin û binçavkirin. Wê karibe sînorekê ji van kiryar û binpêkirina re deyne. Helbet ku Amerîka bixwaze karê bes dixuyê ewlewiyatê Amerîka aniha ne qediya Kurdî û miletê Kurd û kêşa Kurdî ya. Yanî ana ewlewiyatê wê dî çêbûna. Xasten şerê Rûsya li ser Ukrayna her wiha sîlahê newewî yê Îranê mesela Yemen gelek tişt derketine îro roj dane yanî ewlewiyat Amerîkî dî çêbûne. Peyê me belkî hinekî bi şûn de xistine ev meselê me. Lê heger bixwaze Amerîka hidûda, sînora ji va binpêkirina re deynê, sibihî karê sînor deynê. Lê dixwî heta niha ne cedî ne ku vê mesele ha rawestên û bisekinê. Yanî eger heye rewş gurtir bibe û ev daxuyaniyên ku Cemal Şêxbexî wekû em karin bêjin ku gef û tehdîd ji PYD'ê ne û êdî wê ser erdê bêhtir bibînî. Yanî ev nivîsgehên ku têne şewitandin wê bêhtir kar were em bêjin binpêkirin wê gurtir bibin yan jî tesîdek wê çêbibe. Mixabin yanî îro roj wek ew dine xuya kirin. Xelkek heya îro li Helebê muhasara ji qîbel nîzam ve. Ewa jî li vê derê hinek cihê nîzam ew ew ê jê re dibêjin murebbe el emnî ewa jî hasirane. Yanî îro roj PYD û û îdara zatiyê û ew ne yanî di bin gef û tehdîdnê dî de ne. Yanî ji dêvla ku karîbane hêminîkê çêkin, aramîkê çêkin ew û Encûmena Niştîmanî Kurdî bêhtir nêzîkî hev bibin ji bo xatirê karibin muwacehe va tehdîda ta bikin. Çi xaricî bin, çi daxilî bin karîbane karekî vî şiklê hanê bike. Lê mixabin weke te anî ziman îro roj ew tesîda hanê mewcûd e û sivik nebû heta em bêjin em bê wela ka wê carekî tesîd bê. Ew tesîd mustemir e yanî ne rawestaye ne sekinî heta carî. Baş e helwêsta we hûn wek ENKS'ê wê çi be di vê derbarê de hûn ê çi bikin? Weleyê me ji destpêkê de em dibêjin, em dê wexta me ev hîwaratê kurdî kurdî kirin, me hêvî li ser garantor yê Amerîkî û li ser soza Kak Mezlûm. Îro dîsa em banga xwe digihêne Tehaluf Duwelî serê wa de Amerîka û Kak Mezlûm got karibin fişarê bikin, dextê bikin li PYD û çekdarê bi ser ve got va kiryarê hanê carekî dî Rûnedin û carekî dî ofîsa neşewitênin û hevalê me negirin. Hîn em di ofîsê xwe de istiqbala mêvanê xwe dikin yê ku ew hevalê me yê ku hatine girtinê îlamî li ser destê çekdarê PYD. Li ofîsa me yê Qamişlo, li Hesekê, li Bane Qesrê hîn mêvanê wa diçin û tên yanî. Me digot belkî badîre di xêr e. Ev hevalê hatine berdan, belkî xwe hisihane bin dextekê de, bin fişarekê de çi di hundir û çi ji derve, belkî hêminîkê çêkin, aramîkê çêkin, lê mixabin terefek heye di nav PYD de tesîdê dike sehlayiyê û rehetiyê çênake. Yanî bêguman ew tesîda ku çêdibe wê bandorê li wê çawa bandorê li danûstandinan bike. Yanî eger heye ku danûstandin careke din dest pê bikin yan na. Madam ku ev tesîd û ev kiryar û riftarên PKK yan jî çekdarên PYD di dermafê we û enek nivîsgehên ENKS'ê û endam û alîgirên we de berdewam be. Wek min got yanî ana Amerîkî ceddî bin, taban ême Amerîkî em hêviya jê qut nakin, Amerîka dewletek bihêz a, dewletek mezin a, îro wek vê qutbeyekî ye di alem de, em hêviya li ser girê didin û em hêvî ne jî Amerîka cardî ve hîwarata nû bike û vejen bike, dest pê ke. Lê me hêviyê me wek PYD tê de tune ne çima? Ji ber kiryarê ku dikê wek bi erebî dibê la yubeşir bil xêr. Bes hêviyê me li ser Amerîkiyan e, ewa ew garantor in. Lê em wek min got ewlewiyat niha li pêşiya we hene belkî aniha ji pirsa kurdî re yan ji hîwara kurdî re belkî aniha ne zêde vale ne. Lê yê me em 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 pabend in, em multezim in. Me gotiye ev hîwara li cem me stratîcî ne, ne taktîkî ne. Kî roja ku Amerîkî we binpêkirina rawestênin, yê me em cahiz in ku em herine mufawedata herine hîwarat. Gelek spas ji bo mamoste Nafî Abdullah, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji Qamişlo tu mîvanîn bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.